وێ ئەسکانم vê gotên tenê bêjim vegerin bajarê xwe çi kesê van dikir ji bo Kurd û Kurdistanî îro reviyayê Ewropa wê çûyê Libnanê serê salê çû va serê salê hat milletê Sûrî şerpiziyê li vê jiyanê bêkehrebe û bêxazin derbas dikin rojê xwe ti kes nayb nebû ti kes nadime destê xwe em çi qapîs û şerpizîn li vê jiyana genî ez nemat bînim kes wek berê dikin ji dilê xwe vaqa miştova dibe û xelk jê baz didin kurmajna bajarê xelkê dîro winda dibin dankirin kuştin li her derê lêdanê xwîn li tara dirjî û li hemî derê serhildanê her tişt buha bûye xwarin buha bûye va xelk ji vir baz didin û mirov erzan bûye lê revandin ne çare yê rahat veger hişê xwe ez zanim tir nav bajarê xelkê dipîs bûye nerevin werin vegerin bajarê xwe nerevin werin şer bikin ji bo axa xwe şermê ev roja hebûnê û tinebûnê yê nerevin werin vala nekin tarê xwe nerevin werin vegerin bajarê xwe nerevin werin şer bikin ji bo axa xwe şermê ev roja hebûnê û tinebûnê yê nerevin werin vala nekin tarê xwe nerevin werin vegerin bajarê xwe